Rast e, Qesedê bi rastî hêzeke di asta cîhanî de hat naskirin û yekemîn hêz e ku karîbû xeteriyek wek DAIŞ tune bike û ev ev rastî îsbat kir ji bo tevayî cîhanê. Lê bûyerên ku vê dawiyê çêbûn ne bûyereke wilo biçûk bû, bûyereke bêbextiyeke di astekî pir mezin de hat meşandin. Yanî bûyerên ku pêk hatin em wisa tenê di sînorê heremekê de yan di sînorê bûyerekê de bigirin dest wê kêm bimîne. Û ev plana ku pêk hat ne tenê hikûmeta a Şamê yan jî hêzekî grûpên pê re bi tenê meşandin. Emerîka jî bi wan re bû alîkar, hinek hêzên din navnetewî ê herêmê jî bûn alîkar, beşekî mezin ji dewleta Tirk bi hemû hêza xwe bûn alîkar û heta ev grûpên çeteyê girêdayî dewleta Tirk ew jî di nav de bûn û şêwazê ku pê êrîş kirin jî ew jî cuda bû. Wek hûn dizanin di pêvajoyek hevdîtinan de bûn û heta berî êrîşên Şêx Meqsûd Eşrefiyê dest pê bikin, şandeyên Bakur Rojhilatê Sûrî û Fermandariya Qesedê li Şamê hevdîtin dikirin, nû hevdîtinê xwe qedandin û bi rengekî xedir, bêbextî ji nifkê di êrîş li ser asayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin û ji wê rewşeke moral, rewşekî bandor kir dalî moralê de. Û li ser vê bêy ku zeman were windakirin li Dêrhafirê bêbextiya duwemîn dest pê kir yekser li ser Qesedê. Yanî destpêkê wisa wek bingehek hazir kirin di riya lêdana ji hêzên ewlehiyê re, ewlehiyan dirîn û piştre îca Qesedê çawa çêbûya Qesedê û dinya tev şahid e li ser vê. Dema li Dêrhafir Qesedê biryar dabû ji bo şer dernekeve û Qesedê fermandariyayê dizanîbû. Gilîskek heye, Emerîka jî di nav de ne û Tirk jî di nav de ne û dewletên din di nav de ne, ji ber vê hewl da heta jê tê ev şer çênebe. Biryar da got Dêrhafir û Mesken û van heremên derdorî wê em ê jê bikişin. Û bi di riya navbenkeriya Emerîka de 48 saet muhlet dan. Di nava 48 saet de saet heftê sibê û pê ve yek hêdî hêdî hêzên Qesed ji wan herema bikişin û ev ne zeîfiyek bû, ev ya siyaseteke pir bi zanabûn bû, dîtina xeteriyê bû û Qesedê dît ku pîlaneke mezin heye. Lê tişta çêbû alem tev yanî şahidê wê ne. Nîvê şevê wizareta a ku qaşo xwe kirî wezareta parastinê çi gotin? Gotin em pêşwazî dikin ev banga Qesedê û bi daxuyaniya wê û ev tişkî baş e em jî li gorî wê em ê tev bigerin. Yanî soz jî dan yanî qebûl kirin. Lê bû sibe saet heft êrîş kirin û bi wê êrîşê de di wê kêliya ku êrîş kirin hêzên Qesedê li wê herêmê tiştê xwe bar dikirin. Yanî soz dabûn ku derkevin û li ser wê yanî ew Hêzê ku xwe ne li gorî şer amade kiribû, li gorî ku wê çawa wê herêmê teslîmî wan bikin, yanî berdin û ji bo ew bên têkevin wê derê de, lê wextê ew bêbextî kirin, ji nifkê de ketin nav wan, beşekî mezin ji hêza Qesed, yanî ne di amadekariya şer de bûn, çekê wan jî ne dest wan de bûn, sîlehê wan ne dest wan de bûn û ew derbas kirin. Û bi vî rengî yanî carna di şera de kêliyên destpêkê pir giring in. Piştî ew derbas kirin derbasî hêzê piştî wan ji xwe ew dizanîbûn gi gi hevalê wan li pişt wan in. Û di wir de yanî tektîka a bêbextiyê ya ku dan meşandin bandor li moral kir. Moralê vê hêzê û esker wisa ye, leşker wisa ye, moral pir giring jê re. Ana pir faktor û sebebê din dibe ku gi însan paşê binirxîne lê vê rê li pêşiya hinek tişta vekir. Ana dewleta Tirk plana wê çi ye? Ew naxwaze gi di vê sedsalê de gelê Kurd bibin xwedî maf, naxwaze di vê sedsalê de projeya çareseriyê ya ji bo bicîkirina mafê gelê Kurd gi bi ser keve. Yekser belkî nikare eşkere li hemû deverê wisa êrîş bike, lê dikare pîlansaziya deyn û govî îşî xera bike. Binerin li cem xwe li Bakurê Kurdistanê qaşo pêvajoya çareseriyê dimeşîne. Lê ew jî dizane hebûna hêza Qesedê û hebûna xweseriyê û hebûna Sûriyeke demokratîk li ser sînorê wê ew ji bo xwe wek metirsî dibîne. Ji ber vê mudaxile kir. Mudaxile kir û heta ez karim vê jî bêjim çend cara bi Şamê re tîfaqên Bakur Rojhilatê Sûrî ji alîkî de û Qesedê ji alîkî de bi wan re çêdibûn û wan erê dikir lê piştî çend saetan her tim dihat guhertin. Piştî çend saetan nerîn diguhertin û xwe paş de dikişandin. Me fêm kir ku dewleta Tirk mudaxelet kir. Dê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî wan ev şer derxist. Ji ber ê Şamê digo werin em li hev dûr rûnên lê êrîş çêbûn. Di Dêr Hafir jî wisa saet 12 şevê Wezareta Parastinê daxuyanî da got baş e em ê em ê jî papendî vê mijarê bibin em qebûl dikin û em ê vê yanî tevlê bibin. Lê sibaha êrîş pêk hat. Ev hinek yanî ji terefê dewleta Tirk ve ev hewldanek ji bo xerakirina vê pêvajoya ku Qesedê dixwest pêş bixin. Û ne tenê wê carê, piştî wê jî çend cara bangên Qesedê çêbûn ji bo ku şer pêş nekeve. Ji ber çi Qesedê ev dît? Qesedê dî ku komployeke mezin e, planeke mezin e. Ew têkeve vî şerî, tiştê ku bi sala hatiye avakirin wê bên xerakirin, wê dewleta Tirk fêdê jê bibîne. Yanî meselen bi salayê gelê Sûrî hat parastin ji mijara şerê navxweyî. Her dem bi taybet di Bakur Rojhilatê Sûrî de em vê hestiyariyê nêzîk dibûn. Me tu carî nedixwest ku şerekî navxweyî derkeve, Kurd û Ereb û Suryan û Aşûr bela bi hev nekevin. Bila em ji bo doza Kurd, ji bo mafê xwe Kurdî em tekoşîna xwe bikin, em parastina xwe bikin, em doza xwe bi ser bixin. Lê ev bela ne ser hesabê ku em û cîranê xwe li hev xin. Gundên me, malên me nêzîkî hev in, em cîranê hev in. Bila ev şer dernekeve û bi sala ev hat parastin li Bakur Rojhilatê Sûrî. Lê ana çi dikin? Ana dixwazin Kurd û Ereba berra hev din. Dixwazin pêkhatiya teva berra hev din. Dixwazin heta di hundirê olekê de beşên cuda cuda berra hev din. Ev fitneyek e, ev ewek e. Ji bo vê ez dibêm dewleta Tirk pir lîstokên bi qirêj dide meşandin û ev ê Şamê jî muhtacî wê ne, xwe li gorî ew dikin. Amerîka jî erê dike. Yanî Amerîka ji wan re erê kiriye. Trump bi taybet û nûnerê wî Tom Barrack ev ev mijar erê kirine û eşkere dibêjin. Erêkirina wan ji ber çî? Berjewendiyên wan. Berjewendiyên wan çi ne? Ana planên wan, plansaziyên wan berê ji xwe ji bo Îsraîl û Xeza tên zanîn. Plansaziya wan ji bo Iraqê heyî, plansaziya wan ji bo Îranê heyî, plansaziya wan ji bo Tirkiyê heyî, ji bo Qubrusê heyî. Ev konseptek e. Îdî di vê ortê de xutê ku li hev dikin, plana bi hev re datînin li ser hesabê hebûna gelê Kurd. Ji ber vê min got dema ku em çî Tirkiye dibêje sedsala derbasbûyî peymanên ku çêbûn heger Sykes-Picot be, heger Lozan be, heger ê din bin, di wan peymanan de di encam de konferansa Qahîra hebû di wê sedsalê de di encama yê de Kurda maf negirt. Ana di vê sedsalê de em wisa xurt bûne, em bûne hêz, em bûne hêzekî ku em ferz dikin ku doza Kurd were çareserkirin. Dema ez bêm em yanî wek doza Kurd bi giştî, hereketa Kurdî, tevgera Kurd bi giştî li hemû her çar perçeyê Kurdistanê bûne reqemekî ku kes nema kare çavê xwe jê bigire. Îca Tirk dixwazin rê li pêşiya vê bigirin. Ji ber vê gerek e em her tim hişyarî vê bin. Heta ji me tê em nekişin mijarên şer, em hewl bidin her tim di aliyê aştiyane de çareseriya pêş bixin. Zane ev xwexapandinek e. Yanî DAIŞ bi xwe anîn Şamê. Ana DAIŞ ser desthilatdariya Şamê ye û ana wan bi biryar eşkere gotin. Yanî gotin Qesedê saeta wê xweş, erka Got ji bo tunekirina DAIŞ û di asta navnetewî de bandorek çêkir û bi rastî li Baxozê DAIŞ tune kir. Yanî em dibêjin êdî ji ana pê ve dewleta Sûrî çêbûyî, hikûmet çêbûyî ew li gorî xwe vê dibêjin. Êdî ji ana pê ve em ê wê xebatê bi wan re berdewam bikin. Eşkere dibêjin vê veşartî nake. Xeteriya wê li ser gelê Sûriyê çi qey serî bi ser? Xeteriya wê li ser cîhanê tevî heye. Xeteriya wê li ser gelê Sûrî, gelên Rojhilata Navîn, gelên cîhanê heta bi gelê Amerîka hemû deverê Yanî ev û ev siyasetek ya berjewendiyan ya Amerîka tê zanîn. Ma li Efxanistan jî wisa kirin. 20 sala lê man xutê derketin teslîmî Talîban kirin. Li vir jî heman siyasetê ê wan, derdê wan ne mersele xeterî û ewên miletan e, berjewendiyê miletan e. Ê wan derdê wan pîlanek wan heye, konseptek wan heye divê bê meşandin. Ew jî çi yî? Divê her tim şer û pevçûn hebe. Divê her tim gelên herêmê li hevdû bixin. Ana du aliya de ew dikin. Ji alîkî de Rê li pêşiya DAIŞ vedikin, ji alîkî de DAIŞiyên ku cilên medenî li xwe kirin wan jî bînin ser desthilatdariyê û ji alîkî din de me me wek Kurd me û Ereba jî berra hevdû din. Yanî em têkevin nav şerekî di ku destpêka wê heyî dawiya wê tune yî. Ana vana pîlanên pir bi qirêj in, em jî giring e em hişyar bin beramberî van mijaran. Bi rastî rojên dîrokî ne, wextê ku tu li beramberî êrîşekî hebûn û tunebûnê bi hêzên cîhanî û hêzên heremî xwe teva kiriye ku te tune bike û tu jî ber xwe dide, evaya tiştekî bi rûmet e, tiştekî pîroz e û evaya wilo ji ber xwe bi çê nebûye, ana berxwedaniya miletê me bala xwe bide, di hemû kolana de, di hemû deverê de ciwanên me, miletê me, hemû kes di nava ewekî berxwedaniyê yî, ma ev çi yî? Ma ne ev çandek e. 15 sal in, 16 sal in di vê pêvajoya şoreşê de û salên berî wê jî ev çandan pêş ket, ev tiştekî baş e. Berxwedanî ki çênebe ji xwe tu tune dibe. Ev tiştekî xwezayî ye, miletekî ma ji bo çem dên di vê sedsalê de Kurd bibin xwedî nasname, ji bo çem dên di vê sedsalê de Kurd êdî bûne navnîşanek ku her kes behsa wî bike ji ber çi? Ji ber vê helwestê yî. Di alî rêxistinî de, di alî hişmendî de Kurd pêş ketine. Doza me Kurd nexşeyê herêmê bandor dike û pir siyasetên herêmê bandor dike. Biner, li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li heta li derveyî welat, li hemû deverê milet ser piya ye. Rojhilatê Kurdistanê tev vê rewşa wê awarte dîsa jî ji bîr nekirî ku pêşmergeyên wê de, ciwanên wê de xwe digihînin Rojava ji bo ji bo ji bo parastina Rojava. Ev ne tiştekî li ji Bakur ji ser dîwarên Sêbînê ciwanan li ser dîwar tevê esker, tevê sînor xwe lê xistin hatin. Ji Başûrê Kurdistanê Ciwanên ji Başûr hatin û derbasî Rojava dibin. Ev çi ye? Evaya tev yekîtiyeke Kurdistanî ye. Û bi rastî xwedê tu berxwedanê bike wê çaxê yekîtî çê dibe. Yekîtî tenê bi axaftina nabe. Berxwedanî û yekbûyîna helwest û yekbûna daxwazan wê çaxê wê yekîtiya han xurt dike. Ez vê helwesta miletê me li hemû deverê pîroz dikim. Ev sekna vî miletê me ku xwedî doza xwe derdikeve. Binerin. Partiyên me yê siyasî jî berî vê jî heta berî van bûyerên dawî jî çêbûn, hevdîtinên me bi hemû partiyan re çêbûn û me ev ji hevdûr got, me got binerin, nerînên me yê siyasî, nerînên me yê heta bîrdozî, nerînên me yê cuda cuda dibe ku hebin, dibe ku her yek ji me bi rengekî li tişta dinerin, em vana deynin aliyekî. Pêvajoyeke dijwar pêşiya me heye, em tev van berjewendiyê xwe biparêzin. Me bi rengekî ji renga gihand heta vê astê. Lê alem qebûl nakin, wê alem êrîşî me bikin. Gerek em tev xwedî lê derkevin. Mînakekî ji te re bêjim, ana wi qeys êrîş li ser van herêmê me çêdibe, ji bo ku em kolanê xwe biparêzin, ji bo ku em hacizê xwe biparêzin, ji bo ku em saziyê xwe biparêzin, gerek nake tu resmî endamê xweseriyê bi yan tu endamê filan partiyê be. Hemû kes erkdar e ku em em xwe biparêzin, bajarê xwe, gundê xwe, kolanên xwe parêzin. Em hişyar bin, em zû bi zû koçberiyê nekin bijareyekî xwe. Em li derdorî destkeftiyên xwe em kom bibin û em biparêzin. Wextê ku miletê me li Ewropayê jî dadikeve kolanan, tevî şert û mercên zagonên wê de me re dizane, şert û mercên wan î kar em dizanin. Lê dîsa jî di 24 saetan li meydanan xwedî li Rojava derdikevin ev ne tiştekî hindik e. Û bi rastî jî hemû kesî ev isbat kir ku dema mijar dibe mijara doza Kurd êdî her kes pirsgirêkê xwe din, nakokiyê xwe din datîne aliyekî. Ev tiştekî baş e. Ez tevayî miletê me silav dikim. Bi hêvî min ku her kes di asta xwe de di xebata wî çî di wê di wê de xwedî li vê berxwedaniyê derkeve. Ê textor be. Karî di mijara textoriyê de xwedî li nexweşan, li birîndaran, li li derdorî xwe heta di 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 wekî din de jî di karên medenî dikarin alîkar bin. Tu parêzer e, dikare çi binpêkirinên mafan çêdibin, çi tehde tê kirin, tu teva bike rapor te ew bike. Tu nivîskar e, tu rojnamevan e, tu çi karî dike, tu li gorî ewa xwe, asta xwe, tu jin, zilam, mezin, biçûk her kes dikare bi rengekî ji renga tev li vê berxwedaniyê bibe. Lê a herî giring ana îro vê saetê Êrîşên tunekirinê bi ser me tên meşandin. Binerin, derdikevin ser ragihandinê dibêjin agirbest, lê di eynî saetê de êrîşa jî dikin. Ew wisa ne yanî bêbext in. Em nikarin bêjin a ew bêbext in em em ji xwe li wan temaşe bikin. Na, em ê jî zanibin bêbext in, em ê li gorî wê tedbîrê xwe bigirin, em ê li gorî wê parastina xwe bikin. Îca we heta girêdayî pirsa we yekê. Ana heremên derveyî Rojava, heremên derveyî heremên me yê Kurdî, Di wir de temam pirsgirêk çêbûn, di nava Qesedê de jî wisa asta bêmoraliyê yan jî destpêkê wisa ew pir şervanên ku ne ji pêkhatiya Kurd jî di nav de hebûn, tevlevî çêbûn, di wî alî de pirsgirêk çêbûn. Lê ana rewş hat guhertin. Ana tu di heremên Rojavayê Kurdistanê de yî, tu sînorê wê diparêze. Êdî mijar ne mijarekî tenê wisa bi giştî wek tu bi giştî lê binere. Dibe mijarek êdî mijarekî tey hebûn û tunebûnê gerek e. Hemû kes di nava vê seferberiyê de be. Van rojan gerek e em bajarên me tev zindî bin. Em malê xwe bernedin, bajarê xwe bernedin, em xwedî li hevdû derkevin. Em heta ê meygo ji qadên din hatine koçber bûne ew bûne em xwedî li wan derkevin. Em her malek malekê bînin cem xwe bikin mêvan. Yanî malên wan in wisa ti kes di kolana dinemîne. Em wek dewleta nêzîkî hevdû nebin. Em tev vê zanibin. Em tev di nava gemiyekê de ne, em di nava xeteriyeke mezin de ne, em di nava ewê de ne. Tevî ku her ku binerin encamên van çalakiya çêdibin. Ev çalakiyê ku li derve çêbûn pir bandor kirin. Çawa bandor kirin? Hişt ku ev hêzana ji neçarî bêjin ka em diyalogê bikin. Ji neçarî bêjin ka em li hev bikin. Hinek heta hewldan di rojevê de hene. Di rojevê de çawa li hevkirin çêbibin lê di eynî wextê de êrîşê xwe jî dikin. Wê çaxê em çi bikin? Em rast e, em bijareya me lihevkirin e, hewldanê wê jî hene, ne gok tune ne, lê eweya nabî ya dawî. Ya esas em ê çawa ber xwe bidin. Meselen evana dîsa em her carê bêbextîkê bikin em ê jî bêjin de bêbextî kir û em rûnên. Na, divê em wisa wan nîşanî wan bidin gi tu êrîş dikî wê çaxê tê tune bibe. Tu tê, tu nayê ciyekî wisa gama tu rehet tê bê û tê derbas bibe. Hatina te yî vir, tunebûna te yî, em ê bi ser kevin. Û ez di wê baweriyê de me, miletekî wisa berxwedanvan, miletekî wisa bi israr, miletekî ku ev 15 sal in şoreşê dike, ev miletê han zû bi zû kes nikare pê çi qeysî hêzê ku êrîşî dikin mezin bin, bi teknîk bin, bi sîlah bin, bi ew bin, piştgiriyê wan hebin, lê îrada vê civakê nayê şikenandin. Em moralê xwe xurt bikin, em zanibin xeterî pir in, lê firsetê dîrokî jî pir in. Ana em karibin wan bikişînin diyalogê, em wan bikişînin ku em agirbesê bi rastî mayînde bikin û em em karibin bihêlin ku hinek tişta qebûl bikin, ew wê çaxê em sînorê Rojava firetir dikin. Em îdî qada Sûrî tevî ji xwe re vedikin. Em ê îdî heger heta niha bi rêbazê leşkerî ji ber ku DAIŞ hebû, ji ber ku rejîm hebû, hestiyê piştê yê tevgerbûyînê her tim dibû Qesedê di pêvajoya DAIŞ û rejîmê de. Lê niha û pêve hestiyê wê piştê nabe ew. Dibe siyaset, dibe xebatên îdarî, dibe xebatên din, xebatên zanistî, xebatên ku tu xwe fire bike di tevaya herêmên Sûrî ne bi qeweta eskerî, bi qeweta siyasî. Ji ber vê derfetek ana wisa çêdibe ku em heger ev berxwedanî em karibin wan bişkînin û em wisa bihêlin ku poşman bibin berê xwe dan herêmê me, wê çaxê wê wê Şam jî bandora me dê di xurtir bibe û em ê karibin di hemû deverê Sûrî de wek xwediyê Sûrî yê resen em ne tenê wisa ewana de hûn jî beşekî ji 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 Sûriyê na em xwediyê Sûrî resen em ê qedera Sûriyê pêşerojê Sûriya demokratîk bi hev re ava bikin. Min hewldan tev ew e ku mere te dî nehêl ev şer fire bibe û mezintir bibe û hîna kûrtir bibe. Lê heger ew nehatênê, ma ji bilî berxwedaniyê wê tiştek gerek bijareyê me tune be em tişkî din nefikirin. Tê ber xwe bide, tu ber xwe nedi tê tune bi ev sedsal sedsala me Kurda ye. Di vê sedsalê de me tiştek ji xwe re kir, kir me nekir, wê çaxê dîsa sedsalek din em dest xwe winda dikin û ana wextê wê yî, demê wê yî, ez tevayî miletê me yê berxwedanvan silav dikim.